Her sî encûmenên xwecihî yê girêdayî Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriya li bajarê Qamişlo xwepêşandanek li dar xistin. Xwepêşandana ku ji bo yî protestokirina destdirêjiya ku bi ser keça Kurd ya bi navê Ferînaz Xusrewî li bajarê Mehabatê hatibû pêkirin û her wiha ji bo piştgiriya xwepêşandanên ku li dijî rejîma Îranê tên li hemû bajar û deverên Kurdî li Kurdistana Îranê. Bi navê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Kurdistana Rojava em îro diyar dikin bi hest û helwîstê xwe, bi vînê xwe em didine diyarkirin ji Kurdistana Rojhilat re em bi miletê miletê Kurd yek e. Bi vîna xwe, bi rûmetê xwe em yek in. Li sedema destdirêjiya rejîma Îranê li ser keçeke Kurd, ew keça ku rûmeta xwe parist, Û xwe kire qurbanî, giyanê xwe kire canfîdayê Kurdistanê. Ev pêşindana hanê yan jî ev aqisama hanê ke ji bo piştgiriya mehabata pîroz a ew jina Kurd, jina Kurd ya ku me timî wê azad dîtiye û me timî wê serbilind dîtiye û me nedîtiye tu di dîrokê dinyayê de kesek karker di cihê karê xwe de rejîma wê bi xwîn were tadê lê bike yan jî wê astengayiya jê çêbike. Ew ê jina Kurd ser xwe qebûl nekir, wê jina Kurd şoreşek pêxist. Li Kurdistana Îranê ew melaliyê Îranê wê bişikin, heyê li Sûrî jî bişikê wê. Em îro derketine ji bo Ferînaz, ji bo şehîdbûna wê û spas ji bo wê na ceger pê re bû ku xwe şehîd kir ji bo Kurdistanê. Îro nav bi hemû Kurda xist li her çar parçeyê Kurdistanê. Îro ber bi akidê ên û ne ew tenê em Tev de kîlpeyîn ji bo em ji bo vê vê rêbazê em tev de li xwe hevin her her em diekidên îro derketina me parçeyê Kurdistana Sûriya em diekidênin û her çar parçe yek in. Weke îro roj em din xuyakirin û Kurd yek in û nexatim piştî vê destdirêjiya goçê bûyî û nexatim ev rêbaza ha rêbaziya Bercanê Nemir Got inu ev ne yekem car e heka di aliyê Mehabadê dibe heka pêşmerge wextê ku çûne Kobaniyê dê xuya birin û Kurd yek in û her parça yeka tenê inu dijmin sernaxin. Keça Kurd ya bi navê Ferînaz Xisrewî wê bibe çirûskek ji bo vêxistina şoreşekê di nava Kurdên Rojhilatî Kurdistanê de û tevaya miletê Kurd. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.